Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em ê îro di we'za xwe de behsa ğeybetê bikin. Ğeybet yanî mana wê paşgotinî. Maneke wî dî heye sebkirin ku însan seba hevdû bikin. Yek ne li cem miho bê, miho behsa wî bike ku ew însan hazir bê ew ê bi wê gotina miho wê aciz bibe vêya jê re tê gotin ğeybet. Malûm e ğeybet yek ji wan gunehê mezin e. Çawa ku Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de emrê me dike, Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm, Xwedê Teala dibêje, Wela yexteb ba'dukum ba'dan, Bila yek ji we ğeybeta yekê dî neke. Paşgotiniya hevdu nekin. Sebba hevdu nekin Xwedê Teala dibêje. Eyuhibbu ehadukum en ye'kula lehme exîhî meyta. Xwedê Teala teşbîhatê dike. Dibê ma qey keyfa we tê hûn hijê dikin ku hûn goştê birayê xwe yê Misliman bi mirêtî bixwin. Yanî bê çawa tebîetê we qebûl nake ku hûn însanekî mirî goştê wî bixwin, bi mirêtî goştê wî bixwin, gerek eqlê we jî, îmana we jî qebûl neke ku hûn ğeybeta şexsekî bikin, hûn paşgotiniya wî bikin, hûn seba wî bikin, hûn fesadiya wî bikin. Fekerihtumuhu Xwedê Teala dibêje hûn naxwazin goştê xwe goştê birayê xwe Misliman bi mirêtî bixwin. Hûn jê aciz in, hûn nefretê jê dikin. Ev ya tebîetê we naxwazê. Ema tiştekî ser tebîet re heye. Go çi ye? Go şerîeta Xweda ye û ev eqlê go Xwedê Teala daye me Şerîet jî emrê we dike, eql jî emrê we dike ku hûn paşgotiniyê hevdû nekin, hûn ğeybeta hevdû nekin, hûn seba hevdû nekin. Bê çawa tebîetê we ji we dixwaze ku hûn goştê însanekî mirî nexwin, bê çiqa tiştekî qebîh e, çiqa tiştekî çîrkin e, dilê min hocê dixelihê, şerîeta Xuda jî û eqlê me jî ji me re dibêje divê ğeybeta birayê xwe yê musluman neke û seba muslumana neke. Wettequllaha îde Xwedê Teala dibêje ji Xuda bitirsin, hefza xwe ji guneha bikin, Înnallahe tewwabun rehîm, Muheqeq Xwedê Teala tewba ebdê xwe qebûl dike, yekî ku ğeybet kiribê jî, paşgotinî kiribê jî, gunehek kiribê jî derî rehma Xweda vekiriya, Xwedê Teala ew kesê ku poşman bibe û tobe bike bê ya Rebbî mademkî ğeybet gunehekî herqasî mezin e, Îde ez bes ğeybetê dikim, ez bes behsa însana dikim, Xuda Ezze we Celle gelekî tewbe ebdê xwe efû dike, tewbe ebdê xwe qebûl dike û wan efû dike, rehma xwe li wan dibarêne. Dîsa Xuda Ezze we Celle di ayetek dî de a Qur'anê ji me re dibêje û emrê me dike, Wela teqfu ma leyse leke bihi ilmun. Ew tiştê ku heya te jê nebê, ew tiştê ku ilmê te di heqê wê de nebê, nekeve pey wî tiştî de. Nebe tabi'ê wî tiştî, wî tiştî teqîb neke, wî tiştî nebêjin lawê însana. Ecebe ka wilo ye, ne wilo ye, rast e, ne rast e? Xwedê Teala emrê me dike, divê wan tiştê wilo xwe jê muhefaze bikin. Li ştexaliya negerhin. Li fesadî û fitnê negerhin. Li dedîqodiya negerhin. Çima? Inne sem'a wel basara wel fuada kullu ulaike kane anhu mes'ula. Ev e'zayê me ku bi guhê xwe em tişta dihisênin, bi çavê xwe ku em li tişta dimeyzênin û bi qelbê xwe ku em tişta tê re derbas dikin, evane tev ew ê Xwedê Teala suala wa ji me bike. Ew ê Xwedê Teala ji me re bêje, Çima te bi guhê xwe li xeybetê guhdarî kir? Çima te bi çavê xwe li tiştê heram meyzand? Ma qey ew guh û çav û ziman qey min dabûne te ku tu pê guneha bikî? Min dabûne te ku tu pê îbadetê Xweda bikî, tu pê zikrê Xwedê bikî, ne ku tu herê bi wan ezayê gumdane te tu pê fesadî û fitnê bikî. Çawa ku Xwedê Teala dibêje, Ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Şexsekî ku gotinekê jî bêje, li cem wî du heb melaîketê Xwedê Teala hazir in, navê yekî Reqîb e, xêrê wî dinivîsê, navê yekî Etîd e, ew jî guneha dinivîsênê. Her ştexalîkeke ku ji devê însanekî derkeve, ev melaîketê Xweda wana dinivîsênin. Wexta ku tiştekî bi xêr bê û baş bê, zikrê Xweda bê, weazek bê, nesîhetek bê, şîretekî baş bê, A ewê çaxa hinêkê ewê ji miho re bê xêr wê deftera emelê miho de bi xêrê bê nivîsandin. Ema ew ştexaliya ku ji devê miho derdikeve wexta ku paşgotiniya însanekî miho bike, miho seba însanekî bike, fitnê bike, ştexaliya bigerênê ya miho ştexalîkeke wilo bêjê ku însan pê aciz bibe, ewa hinêkê neûzûbillah ji miho re dibê guneh û dikeve deftera Emelê miho a gunehe de, guneh ola ji miho re tê nivîsandin û roja qiyametê ew ê Xwedê Teala me pê ceza bike. Bê ev kelîme hene kir filan derê, te di heqê filan kes de got û ev kelîmeke nexweş bû ku ew filan kes wê dê hazir bana wê bi vê kelîme hene kir ew ê êşeh bana. Ji bo lo gelî birayê misliman gerek em gelekî hey ji zimanê xwe hebin. Çawa ku pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam, dibê men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî, ew kesê ku îmana wî bi Xweda û roja axretê hebe, yanî ew kesê ku bêje ez musluman im, ew kesê ku bêje ez ji ehlê îmanê me, felyekul xeyren, wexta ku ştexilî bila xêrê bêje. Ku ştexilî bila tiştê baş bêje. Goştexilî bila tiştekî wilo bêje ku menfeeta wî tê de hebe û menfeeta mislumana tê de hebe. Eger ştexaliya wî ne menfeet bê ji wî re jî ji mislumana re jî ew liyesmut. Pêxember dibêje aleyh selat weselam bila ew însan sikûtê bike, bila bihsênê, bila neştexilê. Wexta ku zanibê wê kevê guneha de, wê kevê xeybetê de û paşgotiniyê de, Bila ew însanê hinekê gotiye bila neştexilê. Çawa ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe dî de jî dibêje ku sehabiyê mezin Ebî Mûsa ê Eş'erî Xwedê Teala jê razî bê ji Pêxember sual dike dibê ya Resûlullah Eyyul muslimîne efdelu di nava muslumana de însanê en qenc ê baş kî ya? Pêxemberê Xweda dibêje aleyhîssalatu wesselam, Dê men selimel muslimûne min lîsanihî we yedihî. Ew kesê ku musluman zirarê ji destê wî jî nabînin, yanî zulmê li kesî nake, heqziyê li kesî nake û musluman zirarê ji zimanê wî jî nabînin. Bi zimanê xwe însana nayêşênê, heqaretê li însana nake û seb û fitna xelkê nake, hey zimanê xwe heya a gotiye însanê qenc, însanê baş, en qencê musluman ê herî baş, muslumanê herî baş a ev şexsê henêkê. Got musluman ne ji destê wî û ne ji zimanê wî eziyetê nabînin. Çawa got Pêxember dibêje aleyhîssalatu wesselam, dibê we innel ebda, dibê şexsek heye, leyetekellemu bil kelîmeti min sexatillahî teala. Kelîmekeke wilo dibêje ku Xwedê Teala bi wê kelîmayê bi wê gotina wî aciz dibe, la yulqî leha balen. Ema ew bi xwe dibê qey ne tiştek e. Hema dê ji xwe re ştexalîkeke min got, yehwî bîha fî cehennema. Ji bo ku kelîmekeke wilo ye, ji bo ku ev kelîme hinêkê. Ğeybeteka, paşgotiniyeka, sebeka, fitneyeka, însan pê re hetsiz dibin, Xwedê Teala bi wê ji te xaliya wî nake, wê însanê hinekê neûzûbillah davêje cehenemê. Ji bo çi? Ji bona ku zirara mislumana tê de hebû. Di wê ji te xaliya wî de zirara mislumana hebû. Îde ğeybet heqeten bûye weke benîştekî ketî devê însana de. Gelek însan ğeybetê dikin, ji xwe ew dibê qey tiştekî normal e. Ji xwe re hema wilo ew dibê qey îştexalî suhbet e. Çunkî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam sehabiya re gotiye, gotiye Etedrûne mel gîbetu? Gotiye ma hûn zanin ğeybet çi ye? Hûn zanin paşgotinî çi ye? Sehabiya gotin ku Allahu we Resûluhu a'lemu, gola anca Xwedê û Resûlê wî ew çêtir zanin. Ew bêhtir ji me zanin, ya Resûlullah em dixwazin ku tu ji me re bêjê ka ğeybet çi ye? Rabû pêxember ji wan re got, aleyhî selatu weselam, ku zikruke exake bîma yekruhu. Ku tu behsa birayê xwe yê musluman bikê, tiştekî wilo ku tu bêjê şayet ew însan li wê derê hazir bê, wê bi wê gotina te aciz bibê. Wê pê biqeherê bi wê gotina te. Ha ew gotina wilo ew ğeybet e. Ew gunehê mezin e. Sehabiya ev sual ji pêxember kirin. Got, Ya Resûlullah, eferaeyte în kâne fî exî me eqûlu? Got, Ew tiştê ku ez behsa wî muslumanê birayê xwe dikim, ew tiştê ku ez behsa wî dikim, eger ew tiştê de hebe, ew tiştê hinêkê tê de mewcûd be, ew tiştê ku min behsa wî pê kirî, ma dîsa dibê xeybet, ez pê gunehkar dibim? Pêxember aleyhî selatu weselam cewaba we da. Got, În kâne fîhî mâ teqûlûh. Got, Eger ew tiştê ku tu behsa birayê xwe yê musluman pê dikî, ew sifetê ku te gotî, ew tiştê ku te di heqî de gotî, ew tişt pê re hebe, feqed îxtebtehu. Zaten te xeybeta wî kiriye. Te paşgotina wî kiriye. Te tiştekî wilo gotiye, ew însan wê dê hazir bana, wê pê aciz bûbana, wê pê qeherî bana. Lê we in lem yekun fîhî ma teqûlû feqed behettuhu. Ema ew tiştê ku te di heqê wî de gotî û ew tişt pê re nebê, ew sifetê hinekê pê re nebê, ji xwe wê çaxê te îftîra lê kiriye. Ew te bi derewa tişte xistiye stûyê wî de. Ew wê çaxê gunehê wê nakê ji xwe hê zêdetir e. Neûzûbillah. Ji bo newlo Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ev tewsiye helme kiriye gelê birayê Misliman gotiye la tukthirul kelama bi xeyrî zikrîllahî. Ştexaliya zêde nekin ji xeyrî zikrê Xwedê Teala. Bila ştexaliya we en gelekî zêde a herî gelek bila ştexaliya we zikrê Xweda bê. Ji xwe re selewata bikişênin, tesbîhata bidin. Ştexaliya wekî dî zêde nekin. Fe inne kethretel kelamî bi xeyrî zikrîllahî teala qeswetun lil qelbî. Ew kesê ku zêde biştexilê û zikirê Xwedê Teala neke, ew ştexaliya zêde qelbê wî hişk dike. Qelbê wî însanê îmanê jê kêm dike, rehma wî pê kêm dibe. Ve inne eb'eden nasi minallahi el qelbul qasî. Û en qelbê ku gelekî dûrî Xwedê jî Ew qelbê ku hişk e, ew qelbê ku bêrehm e, ew qelbê ku bêîman e. Haîde ştexaliya zêde ku însan ştexaliya zêde bike, ew ştexalî henêkê wî însanê henêkê dibe sebebê ku qelbê wî hişk dike. Malûm e qelbê hişk jî dûrî Xuda ye. Yanî qelbê hişk qelbê ku îmana wî zeîf e. Ji bo wilo gerek em gelekî hey zimanê xwe hebin. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam gotiya Îza asbaha îbnu Adem gotiya wexta ku însan lê dibê sibeh fe innel a'daa kulleha tukeffiru lisan. Dibe e'zayê însane tev xwe ji ziman re deynin. Hêvî û ricayê ziman ziman dikin. Dest û lîng û çav û guh hemû hêviyê ji ziman dikin. Dibe îtteqîllaha fîna. Dibe di heqê me de ji Xwedê bitirse ha. Fe innema nehnu bîke e'zayê me hemû dibêjin. Dibe em hemû bi te ne. Em te ve girêdayî ne. Fe în îsteqemta îsteqemna. Ey ziman dibêje eger tu rast bê em jî rast in. We în i'wecejte i'wecejna. Û eger tu xwe xweher bikê, tu guneha bikê, Em jî mê kevne gunehê te de. Yanî heta ezayê miho bîla rica û hêvî dikin ji ziman ji bo ku ziman nekevê guneh de. Çunkî ku ziman bikevê guneh de wicûda miho hemû dikevê guneh de. Ji bo wilo yekî ji pêxember sual kiriye got ya Resulullah ma qey ev ştexaliyê ku em dibêjin ji me re dibine guneh? Pêxember gotiye gotiye mal nexirab gotiye gelek însan hene hemû Ew ê bi sebebê vî zimanê xwe wê bêne avêtin cehnemê de. Xwedê hefza me teva bike înşellah. Xwedê Teala me teva bigerênê ji wan însanê ku zimanê xwe ji guneha û ji xeybetê, ji paşgotinê û ji heqareta însana muhafeze dike înşellah. Emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.